Piştî ku di lûtkeya sêalî ya Rûsî, Tirkî û Îranê de negihiştine tu rêkeftinan derbarê Idlibê, Tirkiye dest bi fişaran li ser welatên Ewropa ku destwerdanê bikin ji bo rawestandina fişaran li ser Ewropa ji bo rêgiriyê li wê êrîşa çaverêkirî ya rejîma Esed û milîsên bi ser ve li ser Idlibê bikin. Tirkiye bi heman mebestê berê xwe da gefa rêvekirinê li pêş penaberên Sûriyê ji bo koçberiya berev Ewropayê ve eger welatên Ewropayê destwerdanê nekin ji bo rawestandina êrîşa çekdarên Esed li ser Idlibê. Serokê Desteya Hawarçûna Mirovî ya Tirkiyê Polant Yildirim got ku pirsa Idlibê ne tenê girêdayî bi Tirkiyê ve ye, lê belê welatên Yekîtiya Ewropayê jî ew pirs bi wan ve girêdayî ye ku eger ew welat destwerdanê nekin ji bo rêgiriyê li berdewamiya armanckirina Idlibê, Tirkiye neçar e rê li pêş penaberên Sûriyê veke da berev Ewropayê ve biçin. Her wiha Yildirim hişyarî dan ji berdewamiya hilmeta leşkerî li ser Idlibê û diyar kir ku ew yek wê bibe egera penaberiya nêzîkî melyon kesî berev Tirkiyê û dît ku ew êrîşên niha armanca wê parêzgehê dikin neyasayî ne ango dijî yasayiya navdewletî ne. Derbarê alîkariyên mirovî Yildirim got ku wan karwanekî alîkariya ji Stenbolê rê kiriye ji bo Idlibê wekû hilmeteke alîkariyê ji bo welatiyên Idlibê ku armanca desteya wan daneheva 1000 barhilgirê wekû alîkariyeke mirovî ji bo Idlibê ye.